پشتی چند دمجمێران لەسەر ئۆپۆراسیۆنا ئەسمانی یا ئیسرائیلی لە ناوا خاکا سووریە لە ناوچەیە قەلەمون هەردوو کەناڵên عەرەبی yên العەرەبیە و ئەلجەزیرە ڕاگەهاندن ku îro danê sibehê İsraîl êrîşeke din li nava xaka Sûriyê encam daye. û têde hat gotin ku ew êrîş li dijî mûşekên Hizbullaha Lubnanî û rejima Esed bûn û ev operasyona di duyana ya İsraîlî li ser xaka Sûriyê di heyama du rojan de. Şeva yekşemê artêşa İsraîlî operasyonek asmanî li nava xaka Sûriyê encam da û li gorî jêderên serbazî yên İsraîlî ku ew êrîş li dijî grupeke çekdar hatiye pêkanîn ku dixwestin mayînan li ser sînorê wê biçînin û li gorî heman jêderê ku hejmarek çekdar di wê êrişê de hatine kuştin piştî ku balafirên wan ew dirêya kamîreyê re eşkere kirine. Ji aliyê xwe ve berdevkê artêşa İsraîlî Peter Lerner ji malpera Times of Israel re ragihand ku ew grûp ji 4 kesan pêk dihat. Lê Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan ji aliyê xwe ve ragihandbû ku balafirên İsraîlî 4 serbazên rejima Sûriyê li girê Colanê kuştine. Roja yekşemê jî hat ragihandin ku balafirên İsraîlê embareka çekên Hizbullaha Lubnanî li navçeya Qelemun ya li ser sînorê Sûriya û Lubnanê bombebaran kirine. û di encama wê yekê de teqînek mezin hatiye rûdan ji ber ku ew embar ji mûşekên Skot pêk dihat li gorî ku Kenala Elعەرەبîya ragihandî. Lê Kenala Elcezîre ji aliyê xwe ve jî ragihand ku ew her du armancên hatine bombebaran kirin her du lîwaên 155 û 56 yên bi ser artêşa rejîma Sûriyê ve bûn. Lê heta niha tu daxuyaniyên fermî ji aliyê hikûmeta Sûriyê û Hizbullaha Lubnanî ve li ser vê rûdawê nehatine diyar kirin. Ji aliyê xwe ve jî Moşe Alon di daxuyaniyekê de ragihand ku emrê nadin tu aliyekî ku aramiya welatê me têk bide bi taybet ew grûpên terorî ji aliyê rejima Sûriyê û Hizbullaha Lubnanî ve her wiha emrê nadin hevsengiya stratîjî li navçeyê têk biçe. Ev yek di demekî de tê ku êrişên İsraîl di 3 kanûna duwem ya sala 2013 û di 3 meha Eyarê û her wiha di 5 Temûzê û 7 kanûna yekem ya sala 2013 her wiha di 24 Sibata sala 2014 li ser bingehên rejima Sûriyê hatine encamdan û rejima Sûriyê jî tenê dirêya çend daxuyaniyan bersiva vê yekê dide.